تفگراجین نازد تجال تاقا پترول کنده یا نفچا ایله لگل راجویان دجوین دهات دیار کرن گو دولت جبو کردان جواک که هلو شویای دخوازه هر وهاج جواک هاتا خوستن گو لهنبری بویرین دزرجی توندی و کشتنه بدنگ نمینن بريكي بر كتا زينين ببن دولمنت ببن peşinyanlara hem züviraji amadene züvefo eşam hamiye içine bajarı Türkiye'ji taheku Kurd lebin lüve dere tedbini fuhuş heye tedbini uyuşturucu heye tedbini çeteci heye yani çıkastıştaki ne baş heve devlet jibo zaruke Kurda peşile vekiliye jibo ko em peraseta devlete yan hemberi zaruku civanin Kurd bibinin em divê mînakê bînine bîra xwe 2010 bû li Sêrtê zarokekî ku diçû dibistana seretayî yanî îlkokulê tecavüzî zarokekî kir kete çapemeniya Tirkiye wê demê waliyê Sêrtê rabû got hêk û kevir da bêje polîsan bira fihûşê dike ev gotina wî walî wê demê ev politikayê û nêrîna devletê 100 salî zêdetir yan hemberî zarokê Kurd e. Ciyekî ku tundî hebe, tundiya li ser jinê hebe, divê em neveşêrin, divê em bi ser vê tundiyê biherin. Ji ber ku îro li wê derê be, sivêtmana me dayê. Ciyekî ku sîxurtî hebe, divê em neveşêrin. Ciyekî ku xirabiya lê hebe, divê em neveşêrin. Îro dema ku de ew bakım merkezî ya bi navê şîfayê ew bûyerê ku derketin ew tecavüza ku derket ew şîddeta ku derket ez bawer me hemmiya dît ama ji xeynî partiyê kesekî dengê xwe nekir partî jî tenê partiya me